Belê bînerêt Var Media, di niha de ez li nexweşxana hewarhatina Berdereşî me. Weke diyar vê spêdê rûdaneka diltezîn li sinorê Berdereşî çêbûye ew jî bi xendiqîna çwar genca li nava rûbarê Xazir de. Berî ez daxilî Ezlayfî bim min peywendî bi berpirsê ragihandina saxlemiya Berdereşî kir. Wî bû min da diyarkirin ku ev çwar gence jiyêt wan di navbera Wekû ji dayikbûn 2003, 2004, 2008 in. Yanî temenê wan di vî rengî ne. Du şwana birayê êkin û dîsan duê dî jî her xizmê êkin yanî amozayê êkin anku ji êk binemala ne. Vê spêdê ew çwar gence yê çûyne ser rûbarê Xazir ku ev rûbare dikevîte sinûrê qeza Berdireşî. Li wê rê de yê dixendiqîn. Ev çwar gence bi merema melevanîkirinê û bûrandina demê dixweş yên çûye wêrê lê yêt xendiqîn bergiriya şaristaniya qeza Akrê û tîmên diyêt cihên dî bo nimûne Berdereşî yên çûyîn ev çwar gence yêt nava avê de înayîne derê û piştra yêt înayîne vêrê nexweşxana hewarhatina Berdereşî. Piştî ku rêkarên tenduristî bi wan kesa hatine kirin, yekseriyet hatine rewanekirin ji bo pizîşkiya dad li Duhokê. Min divê dest amajê bi navê wana bikem ku ew çwar kese navê wana dest min keftîne. Yekî ji wan Usame Mihemed Ezîz ji dayikbûyê 2003, evê dî Mehmûd Cemal Ebdulwahid ji dayikbûyê 2004, Evê dî Bîlal Kemal Mistefa ji dayikbûyê 2007, evê dîmahiyê jî Mihemed Kemal Mistefa ji dayikbûyê 2008ê. Eve ew kes bûn evêd ku vê spêdê li nava rûbarê Xazir de xendiqîn, wekû pêşiyê min da diyarkirin dû şwana birayê têkin û evîn dî jî ji amûza û xizmê dêkin anku her çwar li êk binemala ne. Di mahîk axiftin ya varê ye.